Navê Xwedê mezin û dilovan. Vê gavê havîn e û zikçûn geleka ber min şebûy. Zikçûn û dirabîn. Ja tiştê ferê dişa xwe parêzîn ji vê zikçûnê û vê dirabûna vê gavê çêbûy. Ev zikçûn û dirabûn bara pitir vayrûs e, ne bakterya ne. Û çend rojek hat mînî ev xwe çêdibine ve. Bez dişa xwe parêzî tiştê muhîm paqijî ye. Xwarina te paqij bît, ava paqij bît. Wextê çiye murafiqê WC bê wextê derkevî destê xwe bişûy. Berî xwarinê destê xwe bişûy, piştî xwarinê destê xwe bişûy. Xwarin ya paqij bît. Xwarina derve hindî bişêy xwe jê parêzî baştir e. Xas xwarina ser erebana û ser şara û cihê vekirî ev e ne baş e. Eger çiye xwaringehekê jî vêtiya paqij bît. Bes hindî bişêy di mal de xwarinê bixwî baştir e. Xwarin dubare û sêbare nebît. Yanî ema carekê çêkey nehêlî wê xwarinê bo roja baştir an carek dî bikelînî û dubare bike ev e ji gelek cara iltîhabat û bakterya û vayrûs jî çêdibin. Ya giring ev e ye xweparastin û gel paqijiyê û ev halet wextê çêdibin gelek avê vexwit, gelek sewaîla vexwit baştir e ji tiştê dî û ev xwedê çêbît ev e çend rojekê dikê min. Nexweşxana Şiryan cihê aramî û saxlemiya hewe.